Şofêr gelek gazindeyan ji kualitiya vê panzînê dikin. Nihema hikmet xwe dibînî te vat şerî da rawestît agir ber bi. Lê gavê biçîn me hesena bikenê bo me sayeq taksiya nasarif bit. Ta radeyekê wisa pîs e yanî xwe tu neşê bihênkê yanî. Li beşek ji panzînxaneyên bajarê Dihokê panzîna 750 dînarî dihête belavkirin. Xelkî jî zêdetir xwest li ser vê panzînê heye ji ber bihayê wê. Lê şofêr gelek gazindeyan ji kualitiya vê panzînê dikin. Em bizanîn ta çend kualitiya vê panzînê ne ya baş e. Vî seqayê nûke panzîna 750 ekîd ne ya baş e, kualîtiya wê ne ya baş e. Siyare tehemulê naket. Havînê jî ne ya baş bes êkcar nûke hema êkcar ne ya lawa. Û sihr jî sihra giran e. Vê qeyranê lêtre panzînê bi 750 ya ne ratibe ne şoleke ya giran e walla. Bila bi sihra wekî ya Iraqê bit ya Mîsil ya Bexda bila bi wê sihrê bit ew bi 450 ya. Manê siyare em bînîn rêkê rawestin fîtpan pêtwat atil in. Nihema hikûmet xwe dibînî te vat şerî da rawestît agir ber bitê berî nûke havînê agir ber bû siyare bes nûke bi çekî zivistan in hin tesîra xwe nîne bo agirî. Bar bike kualîta wî geleka xirab e bi 750 gelekê giran e bo me sayeq taksiya naserifit pêt bo me bikene 500 a rastî yanî wekî ji derve teban erê wela fîtbam roje hendek cara du cara sojî sera vê bi kualîta bi xirab erê bar bike. Em neçar in jî ma çi bi destê me nayê divê gavê biçîn me hesena bikenê bo me sayeq taksiya naserifit. 1100 aye 1200 aye bo me serifit naserifit. Me divêt bo me bîn nexwarê rastî. Baştir lê bikin teban manê fîtpam rojê du cara em bedil kein bi xwedê wekî hendek cara ez biê du cara em fîtpam bê bedil kein. Rastî xelkek zor zor gazinda ji panzînê diketin. Ne besî 750 yanî xwe ya bo 840 a heta ya Hesen jî hindek gazinda jê dikin yanî Di hin gazindê zor zorî li ser heyîn. Xwedî hesab roj e. Te hindî meselen rojane heta çar a, pênc a, hinde roja kêmtir, zêdetir. Bi rastî ne em şim destgurka vekin, ne em şim destî jî yanî. Welê têt yanî heta radeyekê wisa pîs e yanî xwe tu neşê bihênkê yanî. Ez şim mesfiya nîşade bidim sekenî ka pîsatiya panzînê. Divêtin mesfayê wextê têtin bête safandin û paqijkirin şinî bidene hawlatiya. Ev dê hêtin tankerê wan pîs in û dê her pîsatiyê berdene ser û dê dene xelkekî û du mahîkê dizivirît her bo xelk. Hat û fîtpamp, fîtpampê di nav panzînê de eger hat û nekêşa, nekêşa ji ber pîsatiyê ev ew fîtpamp germ bû. Di çilikê dê wayira xwe germ ket wayirê sojînê. Gelek haletê di agirberbûnê çêbûn ser vî haletê. Yanî qaîde bû me ya hatî hema wayirê heliyayê tê de. Bi xwedî manê xelkek mecbûr e pa çi lê bike. Nûke axleba xelkê tu wekî tu dibînî. Hema êk ji wan gelek heval û biraderên me yê çine Mîsir û çine van dewr û bera panzînê dikin. Yanî bo egerê ku çar tirombêrê xwe parêzin ji vê panzînê.